Belê heval Sebîhe hûn wek Tevgera Azadiya Jinên Êzidî hûn yanî hûn ê çi bikin ku hûn rêxistinên jin di Şingalê de yanî di nav Êzîdxanê de hûn van rêxistina yanî mezin bikin û mesel bîtir hêza jinê bidin xweyakirin? Belê em bêjin di Şengalê de bi rastî jî ji aliyê tevgera jin ve mesela em bêjin gavên mezin hatine avêtin yanî seknekî jin di Şengalê de hatiye çêkirin lê mixabin yanî em bêjin heta niha em bêjin saziyên navnetewî dîsa jî tevgerên jin bi rastî jî ti destê alîkariyê nedane tevgera jin. Ê me jî ji aliyê me ve jî em jî vê bangê dikin bi rastî jî her saziyekî jin hebe êşa me êşa jin hemû yek e. Em bikaribin bi rastî jî em bêjin destek bidin yek. Em bikaribin rê li pêşiya van qirkirina bigirin. Heke em bêjin di fermana 2014 de jina Êzidî hat hedefgirtin û em bêjin êrîş li ser jinê pêk hat. Îro jî eynî em bêjin di giştî cîhanê de êrîş li ser jin hene. Rojane jin tê qetilkirin. Rojane em bêjin destdirêjî lê tête kirin. Ji bona bi rastî jî em bêjin van jina jinên em bêjin rojane tên qetilkirin, jin tê şewitandin, jin dibe sebebê xwekuştina jin. Lazim e mesela em bêjin tiştekî wisa derkeve pêş. Yanî ev rêxistinên jin tensîqekî wan hebe, tensîqa wan vêg re xurt be û em bêjin di nava têkiliya de bin, yekîtiyekî jin em bêjin bête avakirin û bi rastî di Iraqê de ev tiştekî lazim û esas mesela ji bona giştî jinên Iraqê mesela bêjin pir giring e jî. Em bêjin tifaqiyekî di navbera em bêjin tevgerên jin ên heyî de bête çêkirin û ji bona vê ne jî em hazir in ku em hewldan didin jî bi rastî ev tiştekî wisa ne çêbibe em bikaribin ji hemû jinên Cîhanê re jî hemû tehdeya ku dijin tê kirin em jê re bibin bersiv. Yanî em bêjin îro tevgera jinên êzidî li ser esasê ku em bikaribin xwedî li jinên êzidî derbikevin, em bêjin ên ku destê DAIŞ'ê de rizgar bikin û ji bona hemû jinên cîhanê jî bikaribin bibin bersiv. Yanî li ser vê esasê em dixwazin di her alî de rêxistinên jin yekîtiya xwe xurt bikin. Ji bona vê jî em jî wek tevgera jinên êzidî hazir in. Bi rastî jî em dixwazin ev yek pêş bikeve. Çi qasê em bêjin yekîtiya tevgerên jin pêş bikeve wê hew qasê rê li pêşiya em bêjin qirkirina li ser jin jî bê girtin. Belê em bêjin heft sal li ser fermana a sê tebaxa 2014 re derbas dibe. Hetanî niha jî dewletên navnetewî yanî cînosayta li ser Êzîdxanê nedayîne qebûlkirin. Belê jî di hinek Hinek dewlet di hinek cihan jî bêjim yanî hat wisa ew kiriye hatî qebûlkirin hema jî tifaqa nehî cotmehê jî yanî ser wafiq bûye yanî tifaqa nehî cotmehê çi ye? Belê rastî em bêjin mixabin heta niha em bêjin ferman û komkujiya ji bo civaka Êzidî tê re derbas bûyî cînosayda civaka Êzidî tê re derbas bûyî cîhanê giştî jî çavê xwe ji vê yekê re girtiye. Yanî bi rastî jî evane em bijin yanî bêdengiya cîhanê rê li pêşiya mesela bijin fermanên nû vekirine. Gereke cîhan giştî jî çavê xwe ji vê yekê re veke û em bijin fermana li ser civaka Êzidî wek cînosayd bête qebûlkirin. Mesela em bijin di van salên dawî de belkî li çend welatan nîqaşên wêna hatine kirin. Yanî em bijin fermana ku li ser civaka Êzidî wek cînosayd bê naskirin nîqaşên wêna hatiye kirin. Herî dawî jî em bijin di Belçîkayê jî evana em bijin fermî hate qebûlkirin. Bi rastî jî giring e ku em bijin gavekî mezin e ji bona civaka Êzidî gerek e li seraserî cîhanê ev yek bête qebûlkirin, bête naskirin. Ji ber cînosayda ku bi serê civaka Êzidî hatiye bi rastî jî Em bêjin cînosaytekî ku mînakê wê li dîroka mirovahiyê de bi rastî jî tune ne. Yanî însan kare vê ne bide pênasekirin. Dîsa jî mesela em bêjin hem di aliyekî cînosayta ku bi ser vê civakê de hatî em bêjin tê qebûlkirin di aliyekî dî jî biryara fermana nû tê dayîn. Yanî em wek civaka Êzidî vêna bi nav dikin. Ji ber mesela em bêjin tifaqa nehê cotmehê ji bona me wek civaka Êzidî berdewamiya fermana 2014 ye. Yanî em bijin ya jî vekirina em bijin rê li pêşiya fermana 2005 vekirine. Yanî ji ber vê jî em vêna wisa wek civaka Êzidî vêna wisa dihesibînin. Yanî em bijin bi rastî jî em bijin tifaqa nehê cotmehê em bijin însanê ku pişta Şengalê berdan, însanê ku Şengal di nava destê çeteyên DAIŞ'ê de hêlan ti heqê wan nîne biryara ser Şengalê bidin. Yanî em bêjin bi rastî jî tifaqekî ku em bêjin di navbera du dewleta de tê pênasekirin. Yanî em bêjin di vê tifaqiyê de çima nêrînên civaka Êzidî nehatin esasgirtin. Xwediyê em bêjin cînosaydê ên êş û zehmetiya civaka Êzidî bû. Ê ku em bêjin heft sal e di Şengalê de di roxmê hewqa zor û zehmetiya de bê ku kesek destê alîkariyê bide wan li gor hemû îmkaniyên xwe dikim. Yanî em bêjin xelkê Şengalê miletê Êzidî xwe rêxistin sazî û dezgehên xwe dane avakirin. Çima nêrînên wan nînin? Yanî em bêjin ji bona vê jî em jî wek civaka Êzidî û ji ber ku em dizanin tifaqiya ne yê cotmeyê ne li ber berjewendiya civaka Êzidî heye. Tabî belkî ne xalê wê mesela bêjin ne xalê wê hene yanî em jî wêna ew nakin yanî red nakin. Lê hin tişt hene ku em dizanin bi rastî jî ne li ber berjewendiya civaka Êzidî de ne û rê li pêşiya em bêjin fermana 2000 û em bêjin em bêjin fermana bêjin 75 vekirine ya jî berdewamiya fermana em bêjin 74 ye ji bona vê jî wek civaka Êzidî em vêna em bêjin red dikin û qebûl jî nakin. Yanî em bêjin him di aliyekî cînosayd tê qebûlkirin di aliyekî jî rê li pêşiya cînosaydekî dê dê te vekirin. Yanî em bêjin ji nehê cotmeyê heta roja me yî îro sekna civaka Êzidî û bi taybet jî jin û dayikên Êzidxanê li hemberî vê derket û nerazîbûnên xwe dan diyarkirin. Yanî em vê tifaqiyê qebûl nakin. Yanî em bêjin heta niha jî em bêjin berxwedaniya dayikên me li hemberî nehê cotmeyê berxwedaniyekî dîrokî bû. Yanî em bêjin belkî cara yekemîn e jina Êzidî em bêjin serdana cihên pêwendîdar em bêjin cihên ku em bêjin di heta bi Bexdayê serlêdan kirin gotin ev ne di ber berjewendiya civaka me de ye. Ev xeteriye li ser civaka Êzidî. Ji bo navê mesela xeteriye hem li ser civaka Êzidî û giştî Iraqê. Yanî dayikên Êzidxanê dayikên ku em bêjin di fermana 2014 re li roxmê hewqas êş û zehmet de îro rêxistina xwe dane avakirin û dizanin ku ev xeteriye li ser vê civakê. Yanî bêjin heta bi cihên pêwendîdar paya bilind re tevgera jinên Êzidî hevdîtin kirin û evane bi wan re dan nîqaşkirin. Yanî em bêjin wek civaka Êzidî bi rastî jî heke îrada civaka Êzidî û em bêjin rêveberiya xweser a Şengalê neyê naskirin, ked û berxwedana ku di Şengalê de hatî dayîn neyê naskirin, ti wateya ku em bêjin cînosayd naskirinê nîne. Him di aliyekî tu dê qebûl kirin, di aliyekî dê em bêjin pêşî di fermanekî nû vedikî. Yanî em xwe jî ne dijî vê tifaqê ne lê ev tifaqê li ber çavan re bê derbaskirin. Ev tifaqî li ber çavan re bê derbaskirin û em bêjin nêrînên civaka Êzidî bên esasgirtin. Em bêjin sazî û dezgehên Şengalê bên esasgirtin. Rêveberiya Xweser a ku di Şengalê de em bêjin ev heft sal e li ber xwe dane, bi hezara şehîd di ber vê axê de dane. Yanî nêrînên wan esas bên girtin, îradeya wan bê naskirin. Yanî bi ser van esasa wê bikaribin yanî em bêjin îrada civaka Êzidî didana naskirin û civaka Êzidî xwe bi xwe karibê xwe bi rê ve bibe. Ew bi xwe bi xwe karibin em bêjin çarenûsa xwe bidin diyarkirin. Yanî ser van esasa yanî em bêjin ev tifaqî li ber çava re bê derbaskirin û nûnerên civaka Êzidî, nûnerên rêveberiya xweser û em bêjin kesên ku di fermanê de heta roja îro em bêjin di Şengalê de li ber xwe dane xwediyên van şehîda Ew karin biryarê li ser Şengalê bidin. Yanî em jî em bijin tifaqiya nehê cotmehê bi vê şeklê pênase dikin, bi vê şeklê hembêz dikin ku nêrînên civaka Êzidî tê de hebin û em bijin ev tifaqî li ber çava re bê derbaskirin û tifaqî li ber berjewendiya civaka Êzidî be bi vê yekê em jî destek didinê. Em ne dijî wê ne ku milet vegerê ser axa xwe, ji nû ve Şengal bête avakirin ku em bijin bi rastî jî miletê Êzidî bi îrada xwe Em bêjin bi hebûna xwe bikaribe şingala xwe mesela şingalê bi rê ve bibe. Bibe em bêjin xwediyê qediya xwe û bibe karibe biryara ne tenê em bêjin civaka Êzidî. Hemû em bêjin pêkhateyên Şengalê karibin bi îrada xwe, bi rêxistina xwe, bi yekîtiya xwe em bêjin Şengalê bi rê ve bibin û bibin xwediyê biryarên xwe. Tamam spas dikin heval Sebîha te jî bûyî mêhvana me. Em ji bo te te'b kêşa jî em spasiya te dikin. Ser çav.